وەکن زانن ev esas ev 14 sal navê aloziyê tekoşînek tê meşandin û destkeftiyên mezin çêbûne. Lê di vê pêvajoyê de Sûrî derbasî qonaqeke nû bû. Di Sûriyê de rejîm hat guhertin çêbûn. Hewildanên ji nû ve dîzaynkirin û avakirina Sûriyeke nû heye. Em jî wek Kurd ji ber yek em xwediyê proja demokratîkin, em xwedî hêzekin, xwedî bandorin Sûriyê de û em xwe Sûrî dibînin. Ji bo vê em erka xwedî digog em ji bo Sûriyê tişkî bêjin. Yani em ne cudayî Sûriyê ne. Ji bo Sûriyê gerek kîjan proje pêşkeve. Projeyên guana hene nikarin bibin çare ji bo pirsgirêkên Sûriyê. Erê rejîm çû lê tiştê gonû ji avakirin çareserîk wisa guncav ji bo rewşa Sûriyê nehatî pêşkêşkirin. Bi vê konferansê de me hewl da em bêjin em hêzeke sereke û xwedî bandorin Sûriyê de û nerîna me ji bo Sûriya Demokratîk a nû ev e. Di do di vê Sûriya nû de divê ev jî bêzanîn pirsgirêka Kurd heye. Pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin ew Sûriya Demokratîk ji nayê avakirin. Ji bo vê nerînin cuda cuda derdiketin berê û her kesekî ji alîkî de herekî li gorî xwe li gorî endamê partiyekê rêxistinekê li gorî wê herek li gorî xwedema pêşniyariyekî ji bo çareseriyê dike ev nabe yani wek hêz ji bo pêşxistina çareseriyê. Bi vê konferansê îca hemû kesê got li vir amade bûn ana li ser nerînekê tefiqîn. Ev nerîn wê çaxê sibe kî بخواز بچ جیکی هفدیتنک به دیالوگک به چید به بلا به وقتی به پرسین کام کرد چید خوازن ایجا هر یک لگوری خنا به هر یک هر کس لگوری انجام وی کنفرانس نزدیک به افجی اساس خطه بین یکیتی دورده یعنی هلوز دبیک که هر کس نامه ولی لگوری منو پارتیا من و لگوری هلوز تاوی کنفرانس درکه جواب پرگرنگ ام جناو پیوه يعني تمام حطانا قافا كاتا بيتن لقافا هنا قرنج لبيشي هركز خدي لبريار وانجام نمايا في كونفرانسي دركبه قوميتا وخباطم فيرنجي بشترة يعني انا في كونفرانسي دي نارين دبيك ليه جبوي جا اف تشتين براتيك ونارين تشاوا بمشاندن تشاوا ببريخستن كرن وكوميسيون قوميتا وكيفي كاري بكن افانا باشي بشتي كونفرانسي وافانا ورن ديار كرن